naskirin û dema ku zimanê wê were naskirin. Lewra vê ji min re bû meraq, ji min re bû eşq. Hê bi zarokatiya xwe rewşên neyên xwe fêrî zimanê kurdî kir gor karîbûna xwe û derfetê xwe û dema ku min ez çûme weke bavê ez li gotî çûme pêşesaziyê sîna ez jî peymangeh xilas kir jî lê kêfa min jê nedihat. Dîsa min bekalorya wêjeyî edebî min dubare kir serbixwe û serbest yê bê hur. Min pilek anî û ez çûme dîrokê Zanîngeha Şamê min dîrok xilas kir. Ji ber min nirxê dîrokê nas kiribû. Bi demê re nirxê dîrokê min re meztir bû. Çawa nirxê xwendinê, nirxê pirtûkê çiqa heye di nav gela de û di nav mileta de û pirtûk zanistiyê belav dike û mirova ava dike û zana dike û dibe çareserê pirsgirêka, wilo min dît beşek ji pirtûkê, pirtûka dîrokê bi taybet dîroka kurdî netewa me ya kurdî ava dike. Lewra vêje di zanîngehê de jî bêhtir ji min re bû meraq. Çima nê? Li ber dema ku min dixwend di zanîngehê de min dîrok dixwend, min didît ew ê nirxê dîrokê didine xuyakirin. Dîrokê heqa mezin dikin. Lê mixabin dema ku bûyer şehristanî ji dîrokê tanîn, min li wan tanî der ku dîroka sexte xuya dikin. Min li wan tanî der bi taybet ya aliyê netewa kurd de. Ev ê jî bêhtir ji min re kire meraq ku ez pey rastiya dîroka xwe ya kurdî bikevim. Ka rast e weke ev zanîngeh, ev pertûkê wa vê yekê dibin ya no? Ji min re bû meraq heta ku min rastî nas dikir. Min zanîngeh xilas kir, di dibistana de jî.